Kurd dibêjin Belê mamoste. Bila yek be yan bera yek be bera bek be. Baş e mamoste ê ku li nêrîna min birayê yek be bira bek be yanê ku hezar be jî bi kêrî tiştekî nê yani kê tu wî çi bikî bira yek be bi kêr were mero jê sûdê bigire baş e heger ku hezar bû jî û ew hezara jî bi kêrî tiştekî natî ya ew hezara bek be jî tiştek jê dernakeve divê yek be mero jê sûdê bigire baş be vaye. Belê. Dirbêsiyê? Yanî bira yek bê bira me rojê sûdê bigire, bira bi qîret bê, namûs bê. Yanî ku hezar bû jî tiştek jê te negirt û sirf tiştê ne baş jê derket tu wî çi bikî? Rast, rast. Dirbêsiyê dibê çi? Ev bera yek bê, bera beg bê. Yani tu dî em cara jî em dibêjin bera hindik bê, bera rindik bê. Bera hindik bê jî, bera rindik bê jî. Yani ge zarwê me re jî yekî baş bê, çêtir e ji çend zarwê me re ê ne baş bê. Hevalê me re yekî qenc bê, baş bê. Taban beg hatî bi mana yani ê baş bê. Ne her kes beg î yanî. Ge hevalê me re jî ge hebin, bera hindikî beg bin, Bera ne ê pirrî ge ge wensa xwe me re derbas dikin û bi vî rengî li ser her tiştî tê yanî xwe tiştekî qezenc qenc ji zeft bikî çêtir tu gelek tiştê ne baş bi dest bînî û tu fêda wê li te tune bin belkî rokê roja bibin bar jî têkevin stûyê te. Ji ber vî hayî bera hindik bi hema hindik bijî bes bera rindik bijî. Ha yek bijî bera beg be ew ew yeka jî hema bera beg be yanî bera Rast, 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 rast. Wek dibên yek bi Ew çîrokek hebû yanî di orta bav û law de, di orta bav û law de wexta ji law û halê bavî wî xweş e û law hevalî wî pir in timî bav jê dibêjin kuro ev avana giş yanî ev hevalê te yî pir ka çi meseleyê wela ê me ê me hindik in ê te elmuhim berxekî tîne û şer jê dike û dibê bay miye kuştî û her hevalê xwe bîne her deri cem kîjan hevalê xwe dibêje dibê çi ji me re lazim ew hevalê ge elasas bi rih û canekî bi hev dûre ne. Ewana gişt kêrî wî nayên, ê wî dibe yek û nîvê me heyî, ez ê te bişînim cem nîv, ew jî nîva çir çavkî yê hevalkî wî. Li ber dikanê dibe bavê min gotî bere zû bê, ha qewimî li me. Bê sewal û cewab tê, çi yî? Dibe wela me yek kuştî yê, de yala ka em rahêjinê vedişêrin, piştî wê yanî jêr xuya dike û ne bi pirbûna pirbûna hevala yê, hema erê yek bijî bi nîv bi çavkî bijî, bes mêrik beg girtî bar. Ema law cahil bû, Gelek hevalî wî hebûn bes hevalê wextê bûn ne hevalê ê ê ne beg bûn.